بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين الذين بذلوا النفس والنفيس في سبيل إعلاء كلمة الدين. بینەرێت ڕێزدار، سڵاوێت خودای مەزن و دلۆڤان سەرهەوە بن. ئەڤ دەمە و هەمی دەمێت هەوە پڕ خێر و خۆشی بن. خودێ تەعالا ژێمەدا جارەکا دیتر ئول خەلەکەکا نویش بەرنامێ هەوە بەرنامێ هەڤاڵێن پێغەمبەری. خودێ تەعالاش هەڤاڵێن پێغەمبەری ڕازی بیتن سەحابیێ تویەت ڕێزدار. ئەڤرۆ ژی ئەم دێ دگەل ژیانا سەحابیە و دگەل هەڤاڵێت پێغەمبەری بن عەلەیه الصلاة والسلام. ئەو هەڤاڵێ کو ئەم ئەڤرۆکە مەواقفێت وی دێ بەحس کەین و هەندەک پەند و شیرەتا دێ لێ وەرگرین. ئەو هەڤاڵێ خۆشتڤیێ پێغەمبەری عەلەیه الصلاة والسلام کو دخەلەکن بوریدا مە بەحسێ وی کریم. ئەڤرۆ ژی دێ هەر دگەل عەلیێ کوڕێ ئەبی تالیبی بین، دگەل ئیمامێ عەلی خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن. ئیمامێ عەلی کوڕ مامێ پێغەمبەری عەلەیه الصلاة والسلام، پسمامێ ویێ خۆشتڤی و هەر وسا ئیمامێ عەلی ئالایێ ئەو کەسێن کو هیدایەتدەر یەعنی ڕایەت المهتدین و هەر وسا ئیمامێ عەلی نوور و ڕۆناهیە بۆ کەسێن یەت گوهدار یەت موتیع. هەروسا ئیمامێ عەلی ئیمامێ عادلایە، بەلێ ئیمامێ دادپەروەرایە، پێش پێشەنگێ وانایە. ئیمامێ عەلی خودانێ دلەکێ یێ سەلیم، خودانێ دلەکێ عاقل و هەروسا خودان ئەزمانەکێ خودان علم و یێ پسیارکەر. ئیمامێ عەلی ئەوێ کو بەریکا هەمیان ئیمان ئینای ش بچیک و جحێلا. ئیمامێ عەلی زەڵامێ فاتیمایێ کچا پێغەمبەری عەلەیه الصلاة والسلام. ئیمامێ عەلی ئەوێ کو بۆ پێغەمبەری عەلەیه الصلاة والسلام وەکی هاڕوونی بووی بۆ موسای. ئاڤە پێغەمبەر عەلەیه الصلاة والسلام بێژیتە عەلی بێژتن أنت مني بمنزلة هارون من موسى إلا أنه لا نبي بعدي. یا عەلی تو هەر وەکی یعنی تو بۆ من بێشتن وەکی هاڕوونی بۆ موسای. هاڕوون کو برای موسای بوو، کو هەڤاڵێ وی بوو، کو پشتگیر و پشتەڤانێ وی بوو و هەروسا پشتی ویژی بۆ پێغەمبەر. بەس بێشتن إلا أنه لا نبي بعدي، بەلێ پا پشتی من چ پێغەمبەرێ دیتر نایەن. هەکەر پێغەمبەر هاتبانە یعنی تو داوەکی هاڕوونی بی. بەلێ بینەرێت ڕێزدار، ئەڤرۆ دێ بەحسێ ئیمامێ عەلی کەین. ئیمامێ عەلی ئەوێ کول خەلەکێن بوری دامە بەحسێ وی کری. ئەو ئیمامێ کو مەگۆتی یەعنی بۆ خۆگۆری کرنێ و بۆ قوربانی دانێ و بۆ تەضحیە دانێ مەگۆتی مە چەند دەرس و پەند لێ وەرگرتن ژ خەلەکێن بوری دا و هەروسا مەگۆتی قەهرەمانێ مەیدانێ بوو، یەعنی قەهرەمان بوو و و ڕاستی بەتەڵ بوو، بەتەڵێ مواجەهێ بوو. الخەلەکێن بوری دا مە بەحسێ وی کر، مە بەحس کر کا چەوا یەعنی یێ بەرهەڤ بوو پێخەمەتی ئیسلامێ و پێخەمەتی دەعوێ هەمی خۆگۆری کرنەکێ بدەتن. ئەرێ جحێلێت مەژی شەبابێت مەژی دێ چاڤل ئیمامێ عەلی کەن خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن، دێ ئەو ژی وەکی وی بن، دێ ئەو ژی ئیمامێ عەلی بۆ خۆ کەنە قدوە و چاڤلێکەر. چونکی ئەم ئەدبێژن بسڕمانین، ئەم دبێژین ئەم شینکەفتیەت پێغەمبەرینە عەلەیه الصلاة والسلام. ئێ مادام وسایە لازمە ئەم چاڤی لوانا بکەین، ئەم لازمە ئەو قدوێت مەبن، لازمە ئەم ژی وەکی وانا خزمەتا ئیسلامێ بکەین، لازمە ئەم ژی ئێت بەرهەڤ بین، گوه نەدەینە گۆت گۆتکا، گۆت گۆتکێت خەلکی. دەما کو مرۆڤ دبینن کەسەک ئەڤە دینێ خودێ تەعالا یێ گرتی و و لسەر ڕێبازا پێغەمبەریە، تەبعەن گۆت گۆتک دێ ئێنە گۆتن ئەڤە ئیسلامیە، ئەڤە ڕێکا مزگەفتێ گرتیە بەر، ئاخ ئاخفتن گەلەکن. Bes lazim e em jî çav li Îmamê Elî bikeyn û wekî wî bîn. Heta heke bizanîn serê me jî dê têçîtin di vê rêkê de di ber hev bîn. Îmamê Elî ma ne nav cihê Pêxemberî eleyhî selatû weselam nivist û misoger dizanî 12 neferê li ber dergeyê û şîrê di destê wa de hema bes serê xwe bihelînîtin 12 şîr dê vêkevin. Dê ête kuştin û serê wî dê ête qetkirin bes yê berhev bû. Çunkî pêxemetî Îslamê bû. Çunkî pêxemetî de'wa Pêxemberî bû eleyhî selatû weselam. Çunkî dizanî serferazî ew e li roja qiyametê. Serferaz ew e mirov li wêrê serferaz bîtin. Mirov karî bo wêrê biketin. Jiyana dinyayê dê her qetyêtin. Feqîrî bî û zengînî bîtin dê her çît. Ma jiyanek bo çi ye? Jiyanek bira bila mirov wekî dibêjnitin hayî layf bijîtin. Jiyana wî xweştirîn jiyan bîtin. Bes heker dîn digel danebîtin. Heker teqwadarî dane digel nebîtin. Heker mirovek bîtin dujminê dînî bîtin û dujminê mizgefta bîtin. Ma çi dê bo mînîtin? Xeyrî rîreşiyê li dinyayê û qiyametê nebîtin. Me dîtin. Nimûne gelek zor in. Hema van roja hewe bi çavê xwe dîtin ji dewletên erebî. Ew mirovê ku dujminatiya ya ya dînî dikir, ya îslamê û bisilmana dikir, sehkena Tûnisê û û bila xelk bo xwe îbreta lê wergirîtin. Yanî îven Jiyana jiyana kabrayê li qîmê bû. Bes wextê dijminatiya îslamê kirî û dijminatiya mizgeftê kirî, yanî wextê wextê bêdînî yanî hemî hemî bêdîniyek nema neketin, bes çi bo ma? Her dinyayê de hêşta rûy reş bû û hêşta ya qiyametê jî ya mayî. Bila em bo xwe van ders û îbreta her dinyayê wergirîn. Bo xwe em em ê bi çavê xwe dibînîn, yanî ew ê ku dijminatiya îslamê û bisilmana dikin. Bila em Sehabiyet Pêxemberî aleyhî selatû weselam bi xwe bikeyne qudwe bîne rêt rêzdar. Evro kerem ken dadgel Elî bîn. Îmamê Elî Xwedê Teala jê razî bîtin. Mewqifekî evro dê em behs keyn ew mewqifê ku evro dê behsî lê keyn zuhda Îmamê Elî ye. Carek da bizanîn erê baş e me'na kelîme zuhd çi ye? Zuhd terîfa wê çi ye? Pênasa wê çi ye? Zuhd bîne rêt rêzdar. Wekî Îbnul Cela li te'rîfa wê de dibêjîtin, bêjtin, Ez-zuhdu huwe-n-nazaru ile-d-dunya bi-eyni-z-zewal. Zuhd ew e mirov bi çavê hindê berê xwe bidete dinyayê ku ev dinya dinyayeke dê çît û namînîtin. Yanî heke mirov Çend pare û milk û saman hebîtin di vê dinyayê de, çend pare hebîtin, dê rojek her êtin ji destê wî yanî namînîtin. Wekî ev vaxiftine jî gelek dibêjin ya Îmamê Elî ye lew dame li xeyrîke ma beq ma wesele îleyk heker bo xeyrî te mabaya nedigihişte te. Îden dinya mirov vî çavî sehketê ku ev dinyaya dê çîtin û dê xilas bîtin. Û her wisa tusexxiru fî eyneyke feyeshelu aleyke lî'radu anha dinya dê li pêş çavê te biçîk bîtin û dê li ser te sivik bîtin ku tu pişta xwe bidê dinyayê. Ev e zuhd e, ev e terîfa zuhdê ye. Zuhd ew e tu bi çavekî kêm berê xwe bidê dinyayê, ev dinyayê dê çît û li ser te sivik bîtin, sehl bîtin ku tu pişta xwe bidê dinyayê. Yanî dinya neçîte dilê te de, belkî dinya destê te da bîtin û tu bi şey yanî xêrê pê bikey û tu bi şey harîkariya xelkî pê bikey û tu bi şey jiyana te ya dinyayê jî jiyaneka xweş pê bibey. Yanî ev ê ye mena zuhdê. Zuhd Îmamê Cuneyd Xwedê Teala jê razî bîtin dibêjitin Ez-zuhdu istisgaru dunya. Zuhd ew e mirov dinyayê yanî biçîkî, kêmî, sehketê, we mehwî athariha min el-qelb û şînwarê dinyayê yê tesîra dinyayê li dilê xwe yanî nehêlîtin. Evê yê zuhd. Îden eve heker mena zuhdê bîtin. Erê baş e Îmamê Elî çawa berê xwe dida dinyayê? Îmamê Elî mewqifê wî beramberî dinyayê çi bû û wextê dibîte xelîfe, erê baş e ew jî destê bi sultê ve digirîtin û heta ew maye yanî îlla ew ew li ser kursîka hukmî bîtin û piştî hengê jî bo kurêt xwe û bo neviyêt xwe yanî bîte ew ê dî yanî wesiyetê biketin an jî yanî hema bi xwe bijîtin û xelkê dî birsî bîtin da sehkeyne mewqifêt wî. Erê bizanîn kanê çawa Îmamê Elî jiyana xwe di vê dinyayê de dibûrand. Emmarê kurê Yasirî, Xwedê Teala jê razî bîtin, vedigêrîtin ji Pêxemberî aleyhî selatu weselam. Dibêjîtin Pêxemberî silavet Xwedê li ser bin, rojekê gote Îmamê Elî. Innallaha qed zeyyeneke bi zînetin lem yuzeyyinil îbade bi zînetin ehebbe minha. Gotî ya Elî, Xwedê Teala te bi ciwaniyekê tu yê ciwan kirî, bi rastî ev ciwaniye kesê dîtir pê ciwan nekiriye. Yanî ev ciwaniya daye te, nedaye kesê dîtirê ji xelkî. Gotî hiye zînetul ebrarî îndallah. Ev ciwaniye ciwaniya mirovê çak û qencîxwaz e li dev Xwedê Teala. Ez-zuhdu fid-dunya. Ev ciwaniye ciwaniya zuhdê ye, zuhd e ku Xwedê Teala daye te ji dinyayê de. Zuhd me gotî ew e bi çavê bi çavekê kêm ê berê xwe bidê dinyayê, wisa hizir key ku ev dinyaya rojekê ji roja her dê çîtin û namînîtin bo kesê û mal nîne bo kesê. Çi hukm û desthilat bîtin an jî pare û mulk û saman bîtin, her tiştek bîtin, xweşî bît nexweşî bîtin ev dinyayê dê çît. Îdem me gotî bi çavê kêmî sehkê dinyayê. Pêxemberî gotî ev ciwaniya daye te Xwedê Teala ciwaniya zuhdê ye. Tu bi çavekê kêm berê xwe deye dinyayê. Gotî fecealeke la terze'u fî'd-dunya. Ya wel te kirî ya Elî ku tu yanî dinyayê bo xwe nakeye mal yanî destî pêve bigirî û bo xwe yanî wextê sibahî bibiye xwedan desthilat jî yanî pare û malî bo xwe kom key û vêca destê te mal dinyayê wekî dibêjin gîro bîtin yanî mihawela dinyayê bikey dinya neketiye dilê te de. Yanî ey la yusîbu min dunya we la terze'u dunya minke şey'a û dinya jî neşête te. Yanî ne tu ne ne te dinya divêtin û ne dinya jî dişêtin tesîrê li te biketin. Aha li axiftinekê de dibêjîtin, nûke dê behs ken wî mewqifî jî. Dibêjîtin ya dunya înnî tellaqtukî thalathan. Dibêjîtin ya dunya min tu bi sê talaqa min ê tu talaq day here xeyrî min xurrî xeyrî here xeyrî min bi ser da bibe. Tu neşê min bi ser da bibe ya dunya xweşiyê te û lezzetê te û nîmetê te Yanî van xweşiyê dinyayê gotî tu neşê min bi ser da bibey. Neşê wel min bikey ku tu min li îbadetî bi dîr bêxî û tu neşê wel min bikey ya dinya ku ez yanî bi dîfte bikevim û û pişta xwe bideme de'wê û pişta xwe bideme îslamê û manê îslamê zelam pê divên. Zelamê di meydanê kesek bîtin yê dilsoj bîtin, yê dilsoz bîtin bo bo dînê îslamê. Wêca eve gotî Pêxember aleyhî selatu weselamê dibêjte dinya jî neşête te. Fecealeke terda bi we wesebe lekel mesakîn. Yanî gotî ya Elî miskîn û mirovê feqîr û jar gelek hez te dikin. Fecealeke terda bihim etba'en we yerdewne bike îmama. Yanî gotî ya Elî Ew hez dikin ku tu îmamê wana bî, tu li berahiya wana biçî û tu jî razî ku ew li dîv te biçin. Îzen îmamê Elî îmamê miskîna bû, îmamê feqîr û jara bû, yanî harîkarê wana bû. Sehkene mewqifê wî yê dîv ra dê êtin ka çawa ka çawa harîkariya feqîr û jara dikir. Îbn Teyyah rojekê ji rojan tête def îmamî bêjtin ya emîr el mu'minîn imtela'a beytul malî min safra'in we beyda Ti ya emîr el mu'minîn eve beytul mala bisurmana anku bêjîn dezgehê darayî ku wekî evro tête niyasîn anku panq Gotî gotî eve yê tijî bû ji çê sefra û beyza. Sefra yanî ji zêrî û ji zîvî. Gotî ya tijî bû ji zêr û zîva. Îna Îmamê Elî gotî Allahu Ekber. Îna rabo ve pişta xwe dabo ve rabo ve gotî feqame mutewekki'en ala ibn Teyyah hatta qame ala beytil mal. Dibêjîtin rabo ve û hat bo dergehê Beytulmalê yanî hat heta geştê Beytulmalê û digot Ya sefra we ya beyza gurrî xeyrî Ey derhemêt zêrî û derhemêt zîvî herin xeyrî min bi ser da bin. Herin xelkê dîtir bi ser da bin hîn neşin bi ser da bin. Ha ûn weha dibêjtin îna ev para li ber derê Beytulmalê kirine tewzî kirin bi ser xelkî de her çêt hat feqîr û jar dane vê dibêjtin heta heta ma beqiye fîhî dînarun wela dirhem ne dînarek û ne dirhemekê zêrî di Beytulmalê de nema hemî tewzî kirin bi ser xelkî de thumma emara bi nadhihî piştî engê. Gotî Pireşînin vêrê. Beytulmal reşand û gêskek lê da, we salla fîhî rek'eteyn, du rik'etet nivêje çû li Beytulmalê kirin. Wextê çi têda nehêlay. Evro heker em seh keyne bînerêt rêzdar, ew feqîr û giranîya evro li alema îslamî de, ev wez'ê nûke ku ku li dewletêt îslamî, cîhana îslamî tê de, ev feqîrîya ku nav xelkî de peyda bûy, ev giranîya sîk û bazara ku peyda bûy ku feqîr neşêtin bijîtin. Bi rastî eve hemî sebebê hindê ku qiyadeyeka rast û dirûst bo vî bo vê ummetê nemaye. Qiyadeyek serkêşiyeka dilsoz bo miletî nemaye. Heker yanî ev roke bi rastî alema îslamî û cîhana îslamî pêdivî hindê ye ku yanî qiyadeyek, serkêşiyek wana pirêve betin ku bi rastî perwerde bûbîtin ji medresa Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam, perwerde bûbîtin ji medresa sehabiya, perwerde bûbîtin ji medresa selefê salih, yanî perwerde bûbîtin Li ser rêbaza Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam. Çunkî bi rastî ev wez'e nayête çareserkirin, ev kêşe û arîşe nayêne çareserkirin îlla îlla bi hindê nebîtin ku qiyadeyek bîtin ser rêbaza Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam çîtin. Çunkî mirovê bisurman Miroveke helal û heramî dizanîtin. Dizanîtin yanî heker pareyek bi rêka heramî kom ketin ev pare çi mifay nageynîte wî. Dizanîtin rojek dê êtin yanî dê muhaseba wî ête kirin sera vî parey. Mîn eyne leke hâzâ dê pisyar jê ête kirin. Te ji kî ve îna ev e? Te ji kî ve îna û te li çi serf kiriye? Ev pisyara dê li roja qiyametê lê nekirin û her ji dinyayê jî de yanî hakimê bisurman dê pisyarê lê ketin. Lewma yanî bi rastî kesek pê divêtin qiyada vî vê ummetê biketin ku ku li ser vê rêbazê hatibîte perwerdekirin. We îlla heker mirov ji Xwedê netirsîtin, heker helal û heramî nizanîtin aha wez'e dê wekî evro bîtin. Her dewleteka tu berê xwe dayê yanî feqîrî ya zêdeyî hedî ya belave bûy, feqîr û jarî nav xelkî de belave bûy, sîk û bazar tişt bê hed yê giran bûyn, xelkekî qorqora zikê wan e û xelkek jî yê têr e. 95 sedê evro li cîhanê de li dinyayê de xel yanî 95 sedê yê dibirsîn e, 5 sedê dest bi serê hemî îqtîsada dinyayê daye girtî. Aboriya cîhanê hemiyê 5 sedê, 5 kes yanî eger tu xelkê bikê 100 kes, 5 kesa destê bi ser da girtî û 95 kes yê dibirsîne di vê cîhanê de. Boç, çunkî ev e hemî yanî tiştek nîne ku wana red'e ketin, ku wana bitirsînitin, exlaqiyatek nîne, dînek nîne. Îden lazim e kesek Serkêşiya miletê bike teker milet bextewer bîtin, lazim e îlla ser rêbaza pêxemberî biçîtin eleyhî selatu wesselam, helal û heramî bizanîtin, gendel nebîtin. Eve jî dê ew bîtin ewê ku li vê medreseyê hatbîte perwerdekirin. Hatiye rîwayetkirin rojeka dîtir Îmamê Elî Xwedê Teala jê razî bîtin çîte Beytulmalê. Dema ku çîte Beytulmalê hendek tiştî li wêrê dibînîtin, bêjtin feqale la ara hâzâ huna ve binnâsi hâcetun îleyhî. Dibînîtin Beytulmalê hendek pareyê tê de. Dibêjîtin ev e boç li vêrê ev pare û xelkî pêdivî pê hey. Dibêjîtin feemere bihî feqessem. Îna emr kir, gote ew berpirsê tu wêre gotî bînin bila pare di Beytulmalê da nebî teke xelkî pêdivî pareyî hebîtin. Bînin tewzî kin bi ser xelkî da. Ve emere bilbeyti fekennes ve nedahe fesalla fîhî ew name fîhî. Îna emr kir, hemî tewzî kir û piştî hengê çi kir? Gêskek li Beytulmalê da û li wêrê dibêjtin du rikeet kirin an dibêjin piştî hengê li wêrê nivis. Belê ew ew tu wisa bûn. Sehabiyet Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam û Îmamê Elî Xwedê Teala jê razî bîtin aha yê wisa bû. Mal destê wana da bû. Mal neçûbû nav dilê wana da. Yanî sulta û desthelat li def sehabiyet Pêxemberî û def Îmamê Elî Xwedê Teala jê razî bîtin wesîleyek bû, amrazek bû bo xizmetkirina xelkî. Bo hindê bû da xizmeta xelkî pê bikin, ne bo hindê bû ku xwe pê bigehînîtin. Yanî me'el-esef evroke yanî li dinyayê de welê hatî kesekî heke çi nebîtin bes bigehîte sultê û bigehîte desthilatê heke çi nebîtin vêca piştî hingê qesr û qusîrê twî û û vêca dolarê twî di panqa de. Û her wisa yanî piştî henge bîne vêca pasaport û li xaric bank maşallah dê tijî bin û ca yanî hema sehkê li wê re he yanî ev e heqleke yê wî ye û ev e li wê re he xaniyekê dîtir yê wî ye û ev bazara hemî yê wî ye û yanî ev e Lazim e ev ev li def def mesûlê dinyayê bes def Îmamê Elî Xwedê Teala jê razî bîtin û def sehaviyêt pêxemberî sulta û desthelat bo hindê bû ku xizmeta xelkî pê bête kirin. Lewma xelkê wa yê bextewer bû. Serdemê van xelîfa de xelk bextewer bû, feqîr û jar nemabûn. Çunkî wana xwe birsî dikir bes da xelk têr bîtin. Yanî ew ne radibûn ku bi xwe têr bin û xelk yê birsî bîtin. Ne. Da rabin heker ویطعمون الطعام علی حبه مسکینا و یتیما و اسیرا خارنەکێ دا بخۆ حازر کەتن دا بینی فەقیرەک دا لە دەرگەهی دەتن دا دەتەوی نا بخۆ نەدخار دا خارنێ جارەکا دیتر حازر کەن دا دا ئێتیمەک ل دەرگەهی دەت دا دەنەوی ئێخسیرەک ل دا دەرگەهی دەت دا دەنەوی بخۆ بلا برسیەتی مابانە حەتا سپێدێ. ئەڤە ئەخلاقێ توانا بوون. ئەو توسڵە لمەدرەسا پێغەمبەری علیە سڵات وسلام پەروەردە بووبوون. هەکەر مە بڤێتن شەعبێ مە و ملەتێ مە و خەلکێ مە یێ بەختەوەر بیتن، لازمە ئەها توسڵە دڵسۆز بین بۆ خەلکێ خۆ. لازمە ئەها وسڵە سەر ڤێ ڕێبازێ بچین دا خەلک مورتاحی بژیتن، دا هەم خەلک بەختەوەر بیتن و هەم وی وەختی دێ سوڵتە ژی بەختەوەر بیتن. ئەو ژی دێ خەلک حەژێ کەن. حەژێ کەن و خەلکیش دێ کەیف پوانا ئێتن. لدەفوانا مەحسوبیەت و مەنسوبیەت نەبوو. تەزکیە حیزبی نەبوو کو ئەڤە هەکە لحیزبا من نەبیتن، تەزکیە ڤێ نەبیتن نا تەعین ناکەم. ما ئەڤە ناڤمێ ناڤمەدا یا هەی ما نە؟ ما کی هەیە ئەڤرۆکە ئینکارا ڤێ چەندێ بکەتن؟ سەحکەنێ ئەڤە هەمی خەلک یە یەعنی یە یە ئیقرار ڤێ چەندێ دکەتن. ناڤمەدا هەکەر کەسەکی تەزکیە حیزبی هەبیتن ئان ئەڤە لعەشیرەتا م بیتن ئان ئەوێ هە مەسەلەن نەسەبا م بیتن دێ تەعین کەم و دێ کەمە فەرمانبەر و دێ وەزیفێ دەمێ و دێ کەمە مدیر ڕێڤەبەرێ جێیەکی بەس هەکەر ئەڤە خو مرۆڤەکی گەلەک باش ژی بیتن مرۆڤەک بیتن خزمەتا نیشتیمان و خەلکی ژی بکەتن مرۆڤەک بیتن خودان شیان ژی بیتن بەس مادام تەزکیە نینە مادام خەلکێ من نینە مادام عەشیرەتا من نینە یەعنی تەعین ناکەم حەتا کەنگی ئەڤە هەگەر ئەڤەیا بەردەوام بیتن باوەر کەن یەعنی وەڵات خێر و خۆشیە لخۆ نابینیتن لازمە ئەم لسەر ڕێبازا پێغەمبەری علیە سڵات وسلام و ڕێبازا ئیمامی عەلی بگرینە بەر دات مورتاح بین دات ژیانە خۆ دات بەختەوەر بین و خەلکێ مەژی بەختەوەری ژیانا خۆ بەتە سەری ڕۆژەکێش ڕۆژا سەحکەنێ ئەخیر مەوقف دێ بۆ هەوە بەحس کەین ڕۆژەکێش ڕۆژا ئیمامی عەلی خەلیفەیە خەلیفەی بسوڵمانانە چیتە سەر مینبەرێ چیتە سەر مینبەرێ دبێژیتن من یشتری منی سیفی هذا سیلاحێ خۆت فرۆت وتی کی دێ ڤی شیریش من کڕیتن گۆتی فلو کان عندی ثمن ازار ما بعت ئەکەر من پارەی قەمیسێکی هەبایە وەڵا من ئەڤە نەتفرۆت قەمیسێک نەبوو بکەتە بەر خۆ وتی ئەکەر من پارە هەبانە قەمیسێکی پێ بکڕم من ئەف ئەوێ دیێ نەتفرۆت ئەف شیرە. دبێژیتن فقام الیه رجل وقال اسلفک ثمن ازار ئەز دێ سلفێ دێمە تە، زەڵامەک ڕابۆ ڤە گۆتی سلفە دێ پارێ قەمیسێکی دەمە تە مشکیلە نینێ ڤێ نەفرۆشە. ئەڤە خەلیفێت بسوڕمانە دەسهەڵات دارێت بسوڕمانە فەقیر بوون و خەلک یێ زەنگین بوو خەلکی هەبوو وانە نەبوو لەومات بەختەوەر بوون ژیانەکا بەختەوەر سەربلند بوون دەف خودێ تەعالا و خەلک ال دنیا ژی دا سەربلند بوون لەوما ئەم حەتا دنیا ژی ما دێ بجوانی بەحسێ وانا ئێتە کرن ئوت هەر ساخن و هەر دێ مینن ساخ ذکرێ وانا هەر بەردەوام دێ ساخ بیتن. بەلێ بینەرێت ڕێزدار ئەڤە بوون سەحابیەت پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام و ئەڤە بوو ئیمامی عەلی زوهد و تەقوا و خودێ نیاسی ناوی. ئەم هیڤیدارین ژ خودێ تەعالا کو ئەم ژی چاڤ لوانا بکەین. ئەم ژی بەرێ خو بدەینە وانا. ئەم ژی دەرس و عیبرەت و شیرەتا لێ وەرگرین داد بەختەوەر بین. بمینن بەختەوەریێ دا خودای مەزن و دلۆڤان ئەدگەل هەوە بیتن. وەسەلام عەلەیکوم وەرەحمەتوڵڵاهی وەبەرەکاتوه.